نوروز جشنeke politik e, yezda havîn. Tê zanî ku dîroka Newrozê li ser esasê azadkirina gel û erdnîgariyê serî rakirineke politik e. Vê rojê li ser erdnîgariya Rojhilata Navîn û Kurdistanê Kokvedaye. Şîn bûye û tovê wê li ser vê axê hatiye reşandin. Ji wê rojê ve Newroz bûye çand, jiyan, ziman û bûyêjê re rengê bedena erdnîgariyê bi ruhê agirê kesk û sor û zer ya sembola zerdeşt xemlandiye. Ji ber vê yekê Newroz xwe destpêrê dîrokek kevnar, danehev, hêja û bi nirx. Di vê wateyê de Newroz, newrozbûn, welatparêzî û welatîbûn gelbûne. Dîrokek ev li ser mîrasekî welatparêzî, çandî û polîtîkê bi salan hebûna xwe di cewhera şaneyê gelekî de mayînde kiribe, bêguman tu kes nikare asteng bike û pêşî lê bigire. Dîrokê jî daye îspatkirin ku Newroz bi gel re gel bi Newrozê re di herkê jiyaneke bi nasname ya polîtîk. Ji wê rojê de bi sed salan e dem û dewran guherîne. Mirov nifş bi nifş li ser vê erdnîgariyê çêbûne, bi vê axê têrbûne, bi vê avê jiyane, pîrbûne û mirine. Dapîr û bapîrên ku bi vê ruhî por û rih spî kirine, temen derbas kirine, zarok û neviyên xwe jî bi vê hiş û baweriyê tê gihiştandine. Îro zarok û neviyên li Rojhilatê Kurdistanê xwedî çavkaniyeke dewlemendiya dîrokî û zanan e. Heman tişt ji bo civaka Îranê jî derbastar e. Ji axemenîşa heya damezrandina komara rejîma Îranê, gelê Kurd û gelê Îranê bi bawerî û çanda wateya Newrozê birêya magiyan jiyana xwe bêferq û cudabûnan heya îro bi hev re domandine. Civakê te eynî qelîşokê de heman çand, ziman, di hevbeşiyeke hevpar de jiyane û bûne ruhekî pirrengî, cûr bi cûr ya demokratîk. Lê ji avabûna komarê û vir de bi zihniyeta nîjadperestî, serdestî û mêtîngerî bi şêwazê qirkirina polîtîk êrişên nirx û koka gelana pîroz dikin. Rojek ji wan rojan jî Newroz e. Ji bo Newrozê ji wate û aliyê wê polîtîk dûr bixênin, ji cewhera wê biguvêşin, bê sembol, bê reng û bêdeng bihêlin, tenê hem agir pêxin û li ber govendê bigirin hiştine. Pirsa gelo rojên ku hebûna gelekî îfade dike, dîrokî û mayînde dike, kî dikare ji wateya polîtîk bixîne tê hişê mirov? Ji xwe rejîma Îranê bi salan e qirkirineke çandî û polîtîk li ser nirx û rojên pîroz dide meşandin. Li gel ku bi xwe jî pê nebawer e û neqaniyê jî bi şêwazê cûr bi cûr dide ferskirin. Ev xapandineke mezin e, ji ber Newroz ruheke, baweriyeke û hebûneke nasnameyî ye. Gava gelê me yê Rojhilat li çiya û kolana gund bi gund agir pê dixin, müzîkê vedikin, govendê digirin û bi keyf xweşî pîroz dikin, gelo çi hîs dikin? Rejîma Îranê ji ber nikarin pîrozkirina Newrozê qedexe bikin, bi feraset û polîtîkaya bila agirê xwe pêxin, govenda xwe bigirin ta ku doza tiştekî din nekin nêzik dibin. Lê eger bêhneke siyasî jê bigirin, bi îdaya tawanbariyê digirin, lê didin, îşkence pê dikin û derdixînin pêş dadgehê û dadirizînin. Sedema vê nêzîkatî û ferasetê xapînok kêm be jî hesabê hinekî pêşîlêgirtina bertek û nerazîbûnan e. Lê bêguman di dilê her Kurdekî de ala Kurdistanê bi hestên azadiyê de hejê. Ji ber ew bi xwe Newrozin, ew bi xwe agirin, ew bi xwe hebûnin û ew bi xwe polîtîkin. Agir, govend û müzik bi xwe sembola xeyalê welatekî azad bi pîrozkirina Newrozê hunandine. Rejîma Îranê jî vê baş dizane ku bi qedexekirina sembol û rengê siyasî nikare aliyê wê yê polîtîk bêwate bike. Em nihat pêvajoyeke şerê cîhanî yê sêyemîn de ku navbeyna Rûsya û Ukraynayê de tê meşandin de şerekî cemserî yê desthilatdariyê ye. Di dema ku şerê desthilatdariyê tê meşandin de tevlîbûna Newroza 2022 er ku berpirsariya her Kurdekî ku hîn bêtir bi hişmendî tev bigere zêdetir derdixê berçavan. Em jî wekî gelê Kurd ji bo xweserî û parastina xwe bi şerê cemserî û desthilatdaran ve di nava şerekî dijwar dene. Îro herî zêde jî rejîma Îranê û dewleta Tirk gelê Kurd kiriye bin zextekî qirkirinê. Em jî dikarin bi pîrozbûna Newrozê bi pêşketinên pêvajoyê ve bikin bingehê rêxistinîkirina tekoşîna xwe ya serkeftinê. Ji ber Newroz bi xwe ruhekî tekoşîn û berxwedanê ye. Bi vî ruhî daketina qadan bi ruhê pêvajoyê pîrozkirina Newrozê pir girîng e. Em dikarin li qadan dişûna al û rengê qedexekirî de bi şiyara dengê xwe bigihînin cîhanê. Her şiyarekî bi qîrîna bikin al û rengekî polîtîk û siyaseta qirkirina rejîma Îranê pûç bikin. Têkoşîna xwe bilind bikin û lêgerîna azadiyê derxînin lûtkeya herî jor. Em ê wê demê jiyana xwe bi Newrozbûnê bikin bingeha neteweya demokratîk û li ser vî esasî ji her demê zêdetir nêzî serkeftin û serfiraziyê bibin. Bi vî ruhî Newrozê pîroz bikin û bikin bingeha pêşerojeke Newrozbûna welatê azad û demokratîk.